Ez Newzet im ji bajarê Serê Kaniyê me ez hatime anoka ez li Dirbêsiyê rûniştî me. Erê wela em bi hêvî ne ge gavek pir xweş gavek pir baş be em yanî em bi hêviya ge nû vegerin bajarê xwe welatê xwe em yanî kêfxweş bibin bi di nav miletê xwe de em dîsa ji nav miletê xwe de ne û di nav ahlê xwe de ne û di nav bajarê xwe de ne dîsa jî ev jî bajarê me ye ew jî bajarê me ye bes gi bajarê me veger hîn xweştir e û em gelkî bi hêvî ne gi nû vegere. Sersala û pîroz be înşallah sersala we re gelekî xweş be makê wan ji wan stendê bera qisûran nenerin û saeta we xweş be û înşallah sersala we re gelekî xweş be û roj baş. يلا وقفوا يلا اهتفوا صوت الاجراس تنده للناس عبوا الساحة. Ez îro ro jinek ermenî me. Ez navê min Şehnaz e. Ez dixwazim îro ro mukewinatê xwe di di Sûrî de ez dawa heqê xwe dikim, dawa mafê xwe dikim. Ez îro ro dixwazim em jî di destûra Sûrî de bin û em kar û xebatê xwe di vir û sersala 2026 em giş bi hev re bin û înşallah ev şer û ev pevçûn nemîne. Sala nuh de. Salek selam bê, salek xweş bê, salek yanî em bi xêr û xweşî em bi hev re biqedînin. Ez Elaeddîn Xelîl im ji Dirbêsiyê. Em dixwazin Sûriyekî bi aşîtiyane derbas em bikin doza xwe û heqê xwe û em ciyanek nuh bieyîşin û em dixwazin yanî milet giş kêfxweş û şahî derbas bibe ev sala nuh têk em sala nuh kêf xweşî û şahî û heqekî me bê kirin yanî û em xwe bi xwe em bi hêzê me bi quweta xwe û çika xwe em vê de bimeşîn Rojavayê Kurdistanê.